Salvegera koça dawî ya hunermendê diyar yê Kurd Aram Tîgran e evro. Dirêjahiya jiyana xwe ya hunerî de nizîkî 435 stran wî gotine. Zêdetirî 230 stran jî bi zimanê Kurdî hene. Aram Tîgran ew hunermend e yê ku herdem girêdayîbûna xwe û hezkirina xwe ya mezin bo gelê Kurd dianî ziman. Ew xwe eslê xwe xelkê Bakurê Kurdistanê ye. Sala 1934 an bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ji dayî bûbû. Sala 2009 an de li Yûnanistanê koça dawiyê kiribû. Ev rû salvegera koça dawî li Almanyayê tê bîrhanîn. Dê hevkara me Meydost Zanyariyan li ser vê salvegerê ka bizanîn dê çi merasîmekê de bît û çawa bîtin mey dê hête bîranîn ev hunermende Kerem ke mey. Belê dem baş hewar. Îro ne bi tenê salvegera koçkirina Aram Tîgran e lê her wiha merasîma Belavkirina çapa sêyemîn a pirtûkeke taybet e. Pirtûka bi navê Dengê Azadiyê, Sembola Biratiyê Aram Tîgran ya ku ji aliyê nivîskar Kakşar Oremar hatiye nivîsandin û berhevkirin û em dixwazin çend pirsan ji wî jî bikin. Kerem bike mamoste. Gelek spas bo dema we. Destpêkê de ez dixwazim zanibim çima ji bo we girîng bû yan jî çima evqas çapên vê pirtûkê belav dibin? Ji ber ku Aram mirovekî enternasyonal bû, dostê Kurda bû, ew qenciyê Kurda bi wesiyeta bavê xwe ji bîr nekiribû. Wekî din jî ew ermen bû, yê me gelek ketin bin tesîra siyaseta asîmîlasyonê, Celal Guzeser, Îbrahîm Tatlises, Hulya Efşar, Mehsûn Qirmizigul û niza Emrah Kuçuk ewan e. Ew çon bi ji kurdî, ji samanê kurdî dizîn kirine tirkî lê Aram ermenî bû bi kurdî stran gotin. Ber wê hindê jî min navê pirtûka xwe dana Dengê Azadî Sembola Biratiyê. Ya din jî çi cara ji doza kurda dûr neket, qenciyê kurda bîr nekirin, tim bi mamosta Cigerxûn re, bi mala Haco Axa, bi Mihemed Şêxo re û li Êrîvanê jî 66ê dema vegeriya, dîsa li dengê Radyoya Kurdî de, li cel Cemîla Celî, li gel berpirsyarên din yên Radyoya Kurdî Egîdê Cimo kar kir. Ber wê hindê jî ew yanî nivîsandina wê kitabê di vî arî de ku neket bin siya siyaseta asîmîlasyonê, xizmeta zimanê kurdî kir û wesiyeta bavê xwe ji bîr nekir, bo min gelek gelek giring bû. Mamoste we gelek hevpeyvîn jî li gel mamoste Aram Tîgran kirine. Çi bîranîna taybet li gel hîn li cem we maye ji hevpeyvînên li gel mamoste? Dema min gotê mamosta daxwaza te ya dawiyê çi ye? Got eger ez rojekê mirim min li Qamişlo veşêrin li cem mamoste Cigerxûn. Lê piştî ku 2008ê nehê çû berî mirina xwe çû Amedê, xelkê ewqas pêşwazî lê kirin, li Yûnanê telefona min kir li Atêna, got Kak Şar min wesiyetek kiribû, min gotibû eger ez mirim min li Qamişlo veşêrim, belko li wê derê me bingeha xwe girt, ez li wê derê hatime dinyayê, lê eger tiştek çêbû ez hindek nexweş im qelbê min, min bînin li Amedê, li paytexta Kurdistanê veşêrin, çimkî ew pêşwaziya Li min hate kirin li Amedê, li çi ciyê dinyayê di jiyana min de nehatiye dîtin. Kurda tim û tim qedirgirtina xwe, qedirnasiya xwe baş nîşanî min dane. Ber wê hindê jî ez dixwazim eger tiştek çêbû, diyar e nexweş bû, qelbê wî nexweş bû, dizanîbû ku min ji got mamoste behsa mirinê neke. Got mirin li deriyê hemû malê dide, li deriyê hemû dila dide. Ber wê hindê jî tiştek çêbû, ez dixwazim li Amedê di nava wan kurdên wisa hêja, Û got gelek hemşehriyê min jî li vir in, ermen, ez li cem wan bim. Mamoste çima navê pirtûkê Sembola Biratiyê ji bo çi? Mamoste Aram Tîgran ji bo we sembola biratiyê ye? Ji ber ku hindek ermenî di wê baweriya de ne ku qetlîama ermeniya destê kurda tê de heye. Em dizanîn ewên ku di alayê Hemîdiyê de bûn hinde axa û beg, ewên misilman yanî prosenteke kêm hevkariya dewleta tirka kirin. Ema qetlîam dewleta Tirka çêkiribû. Îcar Aram tim digot, digot hemû kes kêmasiya dike lê ez mînakek im ku ez xilas kirime. Wekî din jî tim û tim bi Ermena re jî digot Kurd birayên me ne, em bi sal û zemana di axekê de jiyane, bi hev re jiyane, ez di nava Kurda de mezin bûme. Bi sedan hezar Kurdên ku li Ermenistanê hene jî digot bîranîne filan kes, bêhman kes bixwîne, dibêjin em bi rêya Kurda xilas bûne. Îcar ji ber ku. Doza Kurda berneda, miletê xwe jî neterikand. Min got tu pira di navbera mileta de yî û ber wê hindê ji min Dengê Azadiyê sembola biratiyê navê kitaba xwe danî. Mirov dikare ser wê gelek şirova bike lê bi kurtî yanî ev e, însanekî demokrat bû, însanek haya wê ji dinyayê hebû, dost û dijmin ji hev dinas dikirin. Hat hate nava hereketa siyasî ya Kurd, bi rêberên Kurda gotin, bi Kurdistanê gotin, bi şehîdên Kurdistanê gotin. Dema Med TV dest bi ewê kir giriya û bi Med TV stranek gotin 95ê. Zane ber wê hindê jî ev insane nehatiye nasandin. Demeke nêzîk de bi rêya hindek kesên Kurd yên Başûr em ê li Ermenistanê li Êrîvanê heykela wî çêkin. Hingî dîsa ez dawet kirime li ser xatir Ermenî niha zêdetir Kurd mamosta Aram dinasin hingî nedinasîn. Gelek spas bo dema we mamoste Kakşar Oremar ku nivîskarê vê pirtûka taybet e. Gelek. Gelek gelek spas bo we jî silav bo temaşevanan. Belê hewar ev merasîm niha wê dest pê bike li paş min wa axaftina destpêkê tê kirin û her wiha wê hunermendên naskirî jî amade bibin. Bêguman em ê vê merasîmê her bişopînin.